Ez yek ji doktorê ku em kar dikin li Meşfa Hîva Sorê Kurdî. Em dibêjin îro tiştê gelkî ku di mintîqê de dirûrî bû û edadê nexweşa mezin in û canbê ê madî ê ku gelkî nikarin dermanê xwe bikirin, îro em ji war dibêjin Heyva Sor derman lê heye, cer'ê kîmyaî, em nabêj 100% bes em karin bêjin wego yanî mu'zem el edwîye el kîmyaîye el cir'at an el cemme mutewefir in li Meşfa Heyva Sor nexweş tê teb'an bi şikilkî frî ye, bi şikilkî mecanî ye. Textorê exsaî wîna dibîne, wîna fehs dike, îkol ceme heye, tehalîlê xwe çêdike, piştî wê nam cir'ê wîna dibinê û li vê de rok di do sisê bijî, meşfe kare lê raze, kare dermanê xwe kamil bistîn û her mala xwe. أول شي حابة أشكر الهلال الأحمر الكردي على المساعدات اللي عم يقدموا لنا إياها والخدمات الطبية كأدوية كجرعات، كنت أطلع عالشام أتعذب لآخذها كتعب كمشوار وكمصروف ككل شي، ونشكر الكادر الطبي كله هون كاهتمام بالمرضانين، وفي أدوية بصراحة هنيك مو متواجدة بتمنى هون تكون متواجدة لأني من عم باخدها عم بتعب صراحة، وكوضع يعني صعب وضعنا حاليا كجرعات غالية كمصاريف، بتمنى يأمنوها للمرضانين بصراحة وحدة أنا منهم كمان يعني جرعات كتير غالية. Gaveke gelek mezin û pîroz heyva sora Kurd pê re bû û got xesteke yekemîn weke em bêjin di tevahiyê herêmê de ev xesta yekemîn e di herêmê de ku va xidmatê ha û wa em bêjin vê alîkariyê didê va nexweşê ha. Hevdehê heyva duwazdeha 2023 ev xesta han dest bi karê xwe kir. Beşê em bêjin penceşêrê Me dest bi kar kir, destpêkê nexweş tenê ew îlaca xwe kîmawî, cir'a xwe kîmawî tanî. Wekî dî çi di xestê de heye em bêjin tehalîl in, doktor, meyzandina doktor re ji ware dermanê di cir'ê re murafiq bi giştî bê peregirtin didana nexweşa weke wê weke her sazî û navend û xestê heyva sora Kurd bê peregirtina. Yanî beşê şewatê halê hazir em ham nikarin bêjin me kengî vekin bes em ser kar dikin di demekê de gorî derfeta em karîbin vekin. Beşê telasîmiya nexweş tên pêşwazîkirin û tên îlackirin jî bes hê fermî bi rengekî fermî me dest pê nekiriye ji ber ew jî hin lazimiyê beş hene di demeke gelek nêz de wê ew beş jî bikeve kar de û hejmara Çi hejmara nexweşa hebe bi hecetê îlacê bin wê pêk werin. Heta vê deqê jî heyva sora Kurd bi tenê em bêjin her tişt li milê wê ye û barekî gelek giran e. Ji ber nexweşê penceşêrê jî û nexweşê telasîmya jî yanî heta yê şewatê jî dema pêş te got dest pê kir dermanê wan nirxê wê gelek giran e. Fe dibê barekî gelek giran milê heyva sor wê pê rabê jî her û her wê berdewamiyê bike lê em bi hêvî ne çi organeyzê Em bêjin ê mirovatiyê hene, ê tenduristî hene ku karîbin alîkariyê bidin heyva sora Kurd ji ber em bêjin bi rengekî xurttir alîkariyê bidin van nexweşê ha û berdewamî bêhtir hebe û em bi hêvî ne her û her tenduristiya civaka me bi giştî baş be.